Bajarê Helebê û bajarê Dîrokî îro bûye armanca zordariya hêzên rejîmê û milîşiyên wê. Û bi awayekî hovane û nemirovahî êrişî taxên sivîlan rojhilatî bajêr dikin. Li vê barê sivîlên taxên dorpêçkirî li Helebê bang li civakan navdewletî kirin, govan ji bo belata bi serê wan rûdaye bi sedema êrişên firokiyên rejîmê û Rûsyayê xilas bikin. Û eşkere kirin go rewşa wan, wekî rewşa kesî go li benda mirina xwe be. Di heman demê de tîmên berevaniya sivîlan li bajêr diyar kirin, go ji ber dijwarbûna tobaranê bi bermîlên teqîner û mûşekên giran, ji hêla firokeyên rejîmê û Rûsyayê ve endamên wan nikarin termên sivîlan yên go li kolana belav bûne veguhêzin nexweşxaneyên meydanî. Her wisa kes bi hewara birîndaran ve nare. Tîmên berevaniya sivîlî eşkere kirin go di dema niha de, em ne daxwaza derketina sivîlan ji Helebê dikin. Lê belê em dixwazin cemê xwînê li bajê raweste. Ji aliyê xwe ve wekî nerazîbûneke li ser êrişên rejîmê û Rûsî li ser taxên sivîlan li Helebê, hejmarek jêrêxistinên beşa sivîlî li bajêr wekî Benefsec, Beytûna Sûriya, Mesar, Sulna El Heyat û Fisḥet Emel ragihandin godêkarê xwe li Helebê rawestînin. Her wisa rêxistinên naborî bêdengiya civaka navletewî li ser kiryanên rejîmê û Rûsî li Helebê şermezar kirin û ew wekî hevalbendên rejîmê û Rûsyayê di kuştina sivîlan li bajêr nîşandan. Rêxistinên beşa sivîlî li Helebê di dawiya daxuyaniya xwe de diyar kirin go ew ê karê xwe careke din li Helebê dest pê bikin dema tawanên rejîmê li bajêr rawestin û karîdorên aram bo derketina sivîlan li rojhilatî bajêr bên dabîn kirin.